Dem Partiyê têkildarî rewşa dawî ya qanûna çerçoveyê û pêvajoya Aştî û Civaka Demokratîk de agahî da. Dem Partiyê diyar kir ku li ser qanûna çarçoveyê divê fikir û ramanên Birêz Ocalan bê girtin. Dem Partiyê derbarê rewşa dawî ya qanûna çarçoveyê û pêvajoya Aştî û Civaka Demokratîk de civînek çapemeniyê li Enqereyê li dar xist. Di civînê de derbarê pêvajoya Aştî û Civaka Demokratîk hevdîtinên şanda Dem Partiyê ku bi heyeta AKP'ê û Serokê Giştî yê MHP'ê Dewlet Baxçerî re pêk anibûn, agahî dan. Berdevka Dem Partiyê Ayşegül Doğan di civînê de axivî û got, Astengkirina hevdîtinên bi Birêz Abdullah Ocalan re fikaran bi xwe re tîne. Ji bo wê jî li ser qanûna çarçoveyê divê fikir û ramanên Birêz Ocalan bê girtin. Ayşegül Doğan têkildarî hevdîtinên şanda Dem Partiyê ya bi AKP'ê û Serokê Giştî yê MHP'ê Dewlet Baxçerî re jî ew agahî dan. Hevdîtin erênî derbas bûn, muzakerekirin bi xwe tiştekî baş e. Pêşnûmeyeke bi nivîskî nehat parvekirin. Cîgirê Hevserokê Giştî yê dem Partiyê Tayîp Temel jî wiha anî ziman, Me gavên hatine avêtin weke rapor pêşgirî pêşkêşî Rêber Abdullah Ocalan kir. Tayîp Temel destnîşan kir ku Divê qanûnên li pêşiya demokrasîbûnê asteng in bê rakirin. Parlamentê dem Partiyê Saruhan Oluç jî da zanîn ku ji bo pirsgirêk dernekevin çi ji destê wan were ew ê bikin ku ew pêvajo bi awayeke serkeftî encam bibe û got, Em hêvî dikin ku pêşnûmeya desthilatê bibin girava Îmraliyê.